Navê te çi ye? Navê min He. Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Nelive. Rûne cê xwe. Tu rûniştî me. Navê te Azad e. Ê erê navê min Azad e. Lê hûn kî ne? Em ê te mehkeme bikin. Mehkeme? Cê xwe neleq. Mehkema çê? Mehkema direwa. Te direw kiriye. Tu pir direwan dikî. Derewa çi kiriye hûn kî ne ez we nas nakim. Ez soz didim ku ez derewa nakim. Patron ji xwe vêya biner. Ev çi ye? Dersim Express ji termînal re hat bi. Ev çi ye? Dersim Express! Aha, demek ev e tam kurçiyê di me ne. Mêze bike her çaxa. Ji xwe neleq, rûnê. Te ne bîst got te te rûnê? Erê, ez rûniştî me lê hûn kî ne? Şşt, dengê xwe qut bike. Baş berê xwe bide aliyê din jî. O ev e cihemê kurdî ne. Erê kurdî ne. Ez li mala xwe rûniştî me lê hûn çi dikin? Ji xwe neleq mişter got. Tu çi dixwînî? Ez çi dixwînim tu nabînî. Bi çi zimanî? Kurdî ev çi ye? Erê kurdî ye, memozîn e. Çima tu bi tirkî naştexile? He? Tirkî. Erebî, farisî. Qet behsê awqat mawqate jî neke ha. Em hatine li vir mehkeme te bikin. Mehkema çi? Min çi kiriye, çi gunahê min heye? Ji xwe nere. Rûne ji te got. Wilo nebêje. Bêje rûne. Ez rûniştî me. Ka ji min re bêje. Çi bêjim? Te do çi kir? Do çi kir? Ez çûm termînalê. Piştî termînalê te çi kir? Pirtûk şandin. Pirtûkê çi? Pirtûkê kurdî. Çima te şandin? Pirtûk ji we re lazim bûn. Tu direwa dikî. Min bihîst ku tu çoy maçê jî. Rast e ez piştî termînalê ez çûm maçê jî. Erê ka bêjin hûn kî ne ez we nas nakim. Xwe ji min re bêje maça kî bû? Pirsa me neke. We qazanç kir maç yan na? Na. Di do çar. Tek çar. Erê lê hûn kî ne? Tu dê me nas kî, tu bisekine. Ji bo maçê jî te cardî direw li hevalê xwe kir. Derew? Derewa çi? Bibêje, bibêje. Tu her direwa dikî. Te direw hevalê xwe jî kir cardî. Min derew nekir, min henek kir. Derew tiştek e, henek tiştek e. Tamam. Gele dirêj neke. Em ê cezayê te bidin. Ceza? Cezayê te îdam e. Ez ê hejmêrim. Heta siyê paşê tu dest pê bike. Yek, du, Sê! Cezayê çi bûye? Çi xewnek giran bû. Uff. Ji nuh ve dijîm. Baş e xewn bû. Bes çi xewne giran. Ah. Nuha jî em ê lêkerên xwendin û nivîsîn bibînin. Xwendin û nivîsîn. Yanî xwendin to read wek lire û nivîsîn to write wek écrire bi îngilîzî û fransî ez dibêjim. Belê. Em ê binerin bê ev lêker di dema bihurî de çawa tên bikaranîn. Min nîşanî we dabû. Xwendin ji bo ku mirov kokawê peyda bike, mirov ji ber ku bi inê xelas dibe ew mirov ina dawiyê davêje. Xwend di destê me de dimîne. Ka Azad wan lêker wê lêkerê li gora kesan, li gora cînavên kurdî bibêje. Lêkerê xwend, xwendin. Xwendin. Min xwend. Min pirtûkek xwend. Min pirtûkek xwend. Te pirtûka Memê Alan xwend? Erê, min pirtûka Memê Alan xwend. Min xwend, te xwend, wî an jî wê xwend, me xwend, we xwend, wan xwend. Ê du pirtûk min çawa dibe? Min du pirtûkan xwend. Min du pirtûkan xwend nabe. Xwendin. Min ji ber ku du ji xwe pir e. Erê. Hingê pêdivî yan jî hewce pê tune ye ku em an jî li paş pirtûkê zêde bikin. Em nabêjin du pirtûkan, em dibêjin du pirtûk. Ji xwe dibin pirhejmar. Ê çawa tê dixwendinî? Min du pirtûk xwendin. Xwendin dibe. Te du pirtûk xwendin. Wî du pirtûk xwendin. Me du pirtûk xwendin. We du pirtûk xwendin. Wan du pirtûk xwendin. Lê belê lêkera gotinê tê bîra we. Me got di dema niha de em dibêjin ez dibêjim, tu dibêjî, ew dibêje. Di dema bê de em dibêjin ez ê bibêjim, tu ê bibêjî, ew ê bibêje. Lê di dema bihurî de çawa dibe? Ez dikarim bêjim min got. Te got. Wî wê got. Me got. We got. Wan gotin. Na. We got. Wan got. Wan got, wan got. Heger tiştê ku hatibe gotin em nizanibin bê hejmara wê çend e. Mesela min du çîrok ji te re gotin, wan du çîrok ji te re gotin. Ew dibe. Lê gava ku nehatibe gotin hingê her car yek hejmar tê qebûlkirin. Yek hejmar. Min got, te got, wî got, me got, we got, wan got. Yanî got nayê guhertin. Belê We fam kir? Belê. Nelive. Rûne cê xwe. Tu rûniştî me. Navê te Azad e. Ê erê navê min Azad e. Lê hûn kî ne? Em ê te mehkeme bikin. Mehkeme? Cê xwe neleq. Mehkema çi? Mehkema direwa. Te direw kiriye. Tu pir direwan dikî. Derewa çi kî ye? Hûn kî ne? Ez we nas nakim. Ez soz didim ku ez derewa nakim. Patron ji xwe vêya biner. Ev çi ye? Dersim Express ji termînal re hat bi. Ev çi ye? Dersim Express! Aha, demek ev e tam kurçiyê di me ne. Mêze bike her çaxa. Ji xwe neleq, rûne. Te nebîst got te te rûnê. Erê ez rûniştî me lê hûn kî ne? Şşt dengê xwe qut ke. Baş berê xwe bide aliyê din jî. O ev e cî hemê kurdî ne. Erê kurdî ne. Ez li mala xwe rûniştî me lê hûn çi dikin? Jê xwe nereq mişter got. Tu çi dixwînî? Ez çi dixwînim? Tu nabînî. Bi çi zimanî? Kurdî ev çi ye? Erê kurdî ye, memozîn e. Çima tu bi tirkî naştexilî? He? Tirkî. Erebî, Farisî. Qet behsê awqat mawqat jî neke ha. Em hatine li vir mehkeme te bikin. Mehkema çi? Çi kiriye? Çi gunahê min heye? Jê xwe nere. Rûne ji te got. Wilo nebêje. Bêje rûne. Ez rûniştî me. Ka ji min re bêje. Çi bêjim? Te do çi kir? Do çi kir? Ez çûm termînalê. Piştî termînalê te çi kir? Pirtûk şandin. Pirtûkê çi? Pirtûkê Kurdî. Çima te şandin? Pirtûk ji we re lazim bûn. Tu direwa dikî. Min bihîst ku tu çoy maçê jî. Rast e ez piştî termînalê ez çûm maçê jî. Erê ka bêjin hûn kî ne ez we nas nakim. Xwe ji min re bêje maça kî bû? Pirsa me neke. We qazanç kir maç yan na? Na. Di do çar. Tek çar. Erê lê hûn kî ne? Tu dê me nas kî, tu bisekine. Ji bo maçê jî te cardî direw li hevalê xwe kir. Derew? Derewa çi? Bibêje, bibêje. Tu her direwa dikî. Te direw hevalê xwe jî kir cardî. Min derew nekir, min henek kir. Derew tiştek e, henek tiştek e. Tamam. Gele dirêj neke. Em ê cezayê te bidin. Ceza? Cezayê te îdam e. Ez ê hejmêrim. Heta siyê paşê tu dest pê bike. Yek, du, sê. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.